Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja em bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne. Xwedê Teala tewfîqa me we tev de ji aras re bide bernama me. Ya bernama me li ser eqîda Îslamê ye. Em ê li ser eqîdê jî em vêga mijara baweriya bi axiretê em ew dikin, em wê yanî mijarê ders didin. Yek ji tabî erkanê îmanê baweriya axiretê ye. Baweriya axiretê jî tabî ev jî mijareke fire ye. Gelek çiqilê wê wê hene. Em yek û yek li ser wan disekinin. Îdî ev yek ji ev e ku insan mesela piştî mêr kete qebrê de me li ser ezabê qebrê em sekinîn, ser nimetê qebrê, heyata qebrê em serê sekinîn. Îdî insan piştî artık muddetekî Xwedê Teala piştî umrê dunyayê qed kaînat dunya ku Xwedê Teala xuliqandiye piştî umrê wê qediya kî ev dunya Xwedê ji bo îmtîhanê ava kiribû. Ji bo îbadet û îbadetê xwe insane bi îbadetê xwe îmtîhan dikir. Piştî ew qediya îdî merhela mukafat û ceza tê ew jî di axiretê de ye. Îdî Xwedê Teala insana ji qebra radike. İnsan ji qebra radike, Xwedê Teala wan dibe heşrê. Meydana heşrê Xwedê Teala wan dicivîne, di huzûra xwe de wan dicivîne. Li wê dirê piştî wê îdî hesabê Xwedê Teala bi insana re dibîne. Xwedê Teala defterê emelê insana yanî yanî defterê emelê wan bela dike dida wan. Xwedê Teala emalê insana diwezinîne, teraziyê de diwezinîne. Xwedê Teala insan piştre di ser pira sîratê de insan mesela derbas dibin. Ê ku tabî mümin be, salih be, qenc be yanî rehet derbas dibe. Ê ku gunehkar be bi zehmet derbas dibe. Weya xwe te jî eger Xwedê bixwaze mudetkî wan bide bêxe cehennemê de ji ser pirê dikevin mudetekî di cehennemê de dimînin. Piştre derdikevin Xwedê Teala wan derdixe eger îman xelas kiribin, misilman bin. Piştre derdikevin diçine yanî Xwedê Teala wan derdixe û wan dişîne cennetê. Ê kafir be piştî ku insanê kafir ku diçine ser pirê ji xwe dikevin. Yanî çunku alîkariya Xwedê bi insankî re tune be kes nikare derbas bibe di ser pirê re. Yani lewra pir ji mû ziravtir e, ji devê şûr jî tûjtir e. Bi şeklekî wisa ye kesî ku karibe derbas be tune kî derbas be bi alîkariya Xwedê û bi bereketa emelê xwe ku wê emelê salih kirine bi wê yanî derbas dibin Xwedê Teala wan derbas dike. Ê kafir dikevinê de ebedî tabî di cehenemê de dimînin. War hasilî bi vî şeklê hanekê bi kurtîtî ev in îdî her yekî di ayet û hedîsa de ka Xwedê Teala çi di vê mewzûê de gotiye, Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem çi gotiye em ê li ser bisekinin. Xwedê Teala Celle Celaluhu di Qur'anê de wiha beyan kiriye. Ebî ev em vê jî bêjin te ev baweriya baxiretê weke her meselê her mijarê ê eqîdê tamamê enbiyayê Xwedê Teala eqîda wa tê de yek bûye teva ev tişt gotine. Yanî di eqîdê de temamê pêxembera di nav wa de îxtîlaf tune ye. Teva eynî tişt gotine. Baweriya baxiretê jî tevê pêxembera gotine. Ama en zêde ê ku îzahata firet dayê de pêxemberê me ye. Lewra pêxemberê me pêxemberê paşî ye, pêxemberê axir zeman e, pey wî re pêxember nayên. Wexta ku di dînê wî di şerîeta wî de tiştekî kêmasî bibîne ke kesî karibe rast ke, kesî karibe wê kêmasiyê temam ke namîne, mesela nemaye. Ji ber vê va pêxemberê berê yanî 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 weke pêxemberê me zêde ev mesele weya xwe di meselê dinê jî îzahat nekirine. Lewra. Çunku fursata ku ev pêxemberê werin yeko yeko va tiştê ku eger kêmasîk cîkî de mabe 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 jî ew temam dikin. Wî şeklê hanekê îdî ama ê pêxemberê me tebî piştî wî ji ber ku pêxember nayên pêxemberê me hem bî de ji şefqet û rehmeta xwe zêde jî xwe tela zêde şefqet rehmet dabî ser ummetê. Zêde ev mewzû temamê meselê eqîdê bilxasa jî ev mesele hanê zêde zêde xweşik îzahat kiriye. Xwedê di Qur'ana ku jê re şandiye di wê Qur'anê de Xwedê zêde cî dayiye axiretê, baweriya baweriya axiretê. Bûy şeklê hanêkê îdî ev pêxemberê berê Mesela wan jî Quran mesela dibêje gotinê wan, heyata wan Quran behs dike dibêje. Îdî Hezretî Nuh mesela wiha gotiye, Wallahu enbetekum min el-ardî nebata. Mesela ji ummeta xwe re ji milletê xwe re gotiye. Xwedê Teala ê ku we ji erdê şîn kiriye we ji erdê derxistiye Xweda ye. Tu dî însan tamam ji erdê weke dara şîn nabe lê belê ew jî yanî dişbehe wê çunku însan mesele ji geyayê erdê û dar û hubûbat û fêkî û ewkê erdê dixwe ê mesele ji wexta însanê zilam dixwin dibe menî. Ew xwe ew tiştê xwarî dibe menî, menî jî gava cinsî munasebe pîrekê re kir te dî bû. Ew bû yanî weke ku însan ji erdê şîn bûbe çunku ji wa hubûbat û ewkê erdê giyayê erdê fêkiyê erdê ji wan însan çê dibe. Îdî eyn weke weke darê ku ji erdê şîn bûbin. Thumma yu'idukum fîha Piştre careke dî wê Xwedê we îadeyî erdê bike. Yanî hûn ê careke dî weke tuxum bikevine erdê de. Hûn ê bikevine erdê de. İnsan dimirin wan defin dikin. Ê ku mesele insanê neyne definkirin jî têne definkirinê. Lewra yanî baran û ew ku filan bêvan ew jî dikeve binê erdê de. Yanî ax yanî tê serê. Îdî we yuxricukum îxraca Xwedê Teala we ji erdê wê careke dî we derxe. Yanî careke dî piştî hûn ketine qebrê de, hûn ketine binê erdê de, wê careke dî Xwedê we derxe bişîne meydana heşrê. Îdî însanek piştî ku sax bû ji erdê derket û çû heşrê, îdî careke dî însan nakeve binê erdê de. Lewra însan ebedî îdî sax dimîn dimîne, namire îdî mirin tine ye. Ya mesela cennetê de ebedî bijî ya jî cehennemê de yê bijî. Wekî dî jî İbrahîm selamê Xwedê lê bin Hezretê Hezretê İbrahîm pêxemberê Xweda gotiye wellezî atma'u en yeğfire lî xetî'etî yewmiddîn. Ez umid dikim ku roja dîn yanî roja ku Xwedê heqa bi heq dike. Her kesî yanî mukafat û cezayê însan didiye wê roja dîn ez dixwazim ku ez umid dikim ku Xwedê Teala min bixefirîne. Demekî waye baweriya bi axiretê behs kiriye. Rabbena ighfir li ve li walideyye ve lil mu'minine yewme yequmul hisab. Ya Rabbi min bixefirîne, dê û bavê min bixefirîne û mümina bixefirîne roja ku hesab yanî wê roja ku insan ji bo hesab radibin ji qebira radibin ji bo hesab ku Xwedê hesab ware bide dîtin. Roja dîn û roja hesab yek mane ye. Yanî Xwedê Teala hesab dipirse li gorî wî hesabî Xwedê heqê insana dide wan. Ve qale Rabbî erînî keyfe tuhyil mewta Mesele yanî gotiye ya ya Rabbî ka nîşanî min bide tu çawa tu miriya sax dikî. Îdî Xwedê Teala gotiye teyrin Xwedê teslîmî kiriye gotiye here wan wan ser jêke û piştre her perçekî bavêje cîkî tê binêrî ez ê çawa wa sax kim. Wî şeklî Xwedê Teala nîşanî wî daye çawa insana sax yanî çawa tiştê mirî sax dike. Hezretî Mûsa jî wî jî gotiye inne saete atiyetun ji qewmê xwe re gotiye wê qiyamet were roja qiyametê heye wê ev qiyamet were ekadu uxfîha lîtucza kullu nefsin bîma tes'a Ew gotiye, yani Xwedê Teala jê re di wehya ku şandiye, wî şeklî gotiye ez qiyametê pir zêde kengî wê rabe ez wê tamamîle diveşêrim. Kullu nefsin bima li tucza em çima qiyametê radikim, yani çima wê qiyamet were, ji bo her insan çi emel kiriye cezayê emelê wî mukafata emelê xwe bistîne. Mukafat û cezayê emelî wî jê re bê dan. Yanî qiyamet ciyê mukafat û cezayê ye. Axiret ciyê mukafat û cezayê ye. Dinya ciyê se'y û xebatê ye. Wa en leysel însan îlla ma sa'a ji însan re se'ya wî heye. Yanî dinya ciyê se'y, se'yê ye, ciyê îbadet e. Ama axiret ciyê mukafat û cezayê ne ciyê îbadet e. Li axiretê îbadet tune ye. Fela yasuddenneke anha men la yu'minu biha wettebe'a hewahu. Evanê ku ku yanî îman neanîne vanê kafir bere tejriya Xwedê te menih nekin te dûr nekin. Evanê ku bûne tabi'ê hewa nefsa xwe bûne tabi'ê yanî şehweta xwe hewa nefsa xwe li pey nefsa xwe diçin emrê Xwedê ji bîr dikin bira vana yanî nebe yanî tabi'ê wan Yanî bi xebera wan neke bira wana te ji dînê hay ji xwe hebe bira te ji dînê Xwedê te men'e nekin te dûr nekin. Feterda wî çaxî tê bixisirî. Wekî dî jî gelek di vê mewzûê de ew ki hene Mesele di dua duake ku yani Nebî Musa kiriye wektub lena fî hadî dunya hesene ve fil axireti hesene enna hudna ileyk. Dibe ya Rabbi tu dünya de jî qenciyê bidî me, tu di axiretê de jî qenciyê bidî me. Tu di axiretê de dünyayê de her dua de qenciyê bidî me. Em dixwazin li pey hidayeta te herin, dawa te herin. Xwedê di ayeteke dî de dibêje dibê fequl nedrîb وأمر نبيه أن يقسم به على المعادي li ser maadê Xwedê Teala emrê me kiriye sond bixwe bêje va axiret heye. Mesela Xwedê Teala ser pêxember pêxemberê me emir kiriye bê sond bixwe bê va axiret heye. Lewra insan di wî zemanê Resulullah hatî de bilxase zêde zêde baweriya wan bi axiretê tune bû. Yani bilxase ê pûtperest ê ku yani xelqê Mekkê ê Arab ji ber ku pûtperest bûn ne ehlê kîtab bûn bi wan re baweriya axiretê hema bêje temamî le çûbû. Îdî wexta xwe pêxemberê me behsa axiretê dikir ji wan re pir xerîb da dihat. Îdî Xwedê Teala bi wê munasebetê ji pêxemberê me re gotiye sond bixwe ku axiret heye. Feqale weqale ellezîne keferû la te'tîne sa'a dibê kafira gotine yanî axiret tine qiyamet tine qiyamet nayê. Qul bela bibêje belê qiyamet heye we Rabbî ez qesem dikim bi Rabbê xwe lete'tiyennekum wê qiyamet bi ser we ve were. Alimul xeybî Xwedê Teala alimê xeybê ye. Wê Xwedê Teala yanî Xwedê Teala yanî yanî erê vêga qiyamet ji me re xeyb e. Em nizanin, eger Xwedê bi me nedane zanînê, ew ê ku alimê xeybê ye eger qiyamet bi me neda zanînê me nizanîbû. Gelek insan e belkî hinek insan e bi eqlê xwe jî belkî tefekur kiribin, texmîn kiribin qiyametê ye ama qiyamet ji meseleke ku bi nubuwetê bi wehyê hatiye ew kirinê. Yanî bi zêde eqlê her kesî nagîje wê. Ji ber vê nakê eger ku Xwedê Teala me nedane zanînê, ew ê ku alimê xeybê ye ewî me nedane zanînê me nizanîbû. Mesela hinek însan wilo xweş fehş dikin ya înkar dikin haşa dibê kî ji wî alî hatiye, kî ji piştî miriye, kî ji axiretê hatiye, kî ji wî alî hatiye ku em zanibin işte ev tiştê hewsa. Kes ji wî alî nehatiye ama ew ê ku wî alî çêkiriye ew ji me re dibêje. Ew ê ku axiret çêkiriye, ew ê ku heyata qebrê çêkiriye, ê ku cennet û cehennem çêkiriye, ew ji me re dibêje cehennem, cennet û cehennem heye. Ew jî bi Qur'anê ji me re dibêje, Qur'an jî bi isbat û delîl ku kelamê Xwedê ye. Xwedê di Qur'an dibêje, eger bawer nakin Qur'an kelamê Xwedê yeke weke wê bînin. 1400 sal e temamê bilîm adamî fîlozofê dinyayê nikarin yeke weke wê bînin. Dîme kelamê Xwedê ye. Ha îşte ev Xweda di wî kelamê xwe yî ezelî de, di wî kelamê xwe yî ku mucîze ye, di wî de beyan dike ji me re dibê axiret heye, qiyamet heye, cennet heye, cehennem heye, şahidiya kî şahidiya wî mestir heye. Qale Teala xwe te di ayetkî de dibêje ve yestenbiûneke eheqqun hu qul î ve rabbî innehu leheqqu ve ma entum bimucizîn. Wê ji te bipirsin ev kafir, ev ê muşrik, ev ê ku baweriya wan bi axiretê tune ji te bipirsin bê ma ev baweriya axiretê tişkî heq e, rast e wê bi axiret were. Wê Xwedê hesabê vî umrê ha ji me bipirse. Pey re cennet heye, cehennem heye, ma ev rast in? Ji wa re bê î we Rabbî erê ez qesem dikim bi Rabbê xwe. Înnehu leheqqun. Ev hanê ev tiştê ha tiştekî heq û rast e. Hîç şek û şüphe tê tine. Wa ma entum bi mucizîn. Hûn nikarin, hûn ne mucizin. Yani hûn nikarin nehêlin axiret were. Hûn nikarin xwe li ber Xwedê asê kin nehêlin hesab ji we bipirse. Hûn nikarin Xwedê aciz bihêlin haşa. وقال تعالى زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا Xwedê Teala dibê kafir dibêjin. Zam dikin kafir îdia dikin. Evê ku bûna kafir elle yub'ethu dibêm nayêne em ji qebra ranabin naçine ber heşrê. Qul bela we Rabbî. Ji wa re bêje belê hûn ê hene ber heşrê. Ez qesem dikim bi Rabbê xwe. La tub'ethunne hûn ê ji qebra rabin hene ber heşrê. Wê Xwedê hesabê vî umrî ji we bipirse. Paşî ya hûn ê bikevine cennetê ya bikevine cehennemê. Însanê mu'min ê bikevine cennetê, kafir ê bikevine cehennemê. Thumme letunebbeunne bîma amîltum. Çi we li dinyayê kirî wê Xwedê yeko yeko ji we hesabê nakê bipirse. Wê bê we ev kir, we ev kir, we ev kir, we ev kir, we ev kir. Destê we, piyê we, azayê we filan ew erda ku we li serê guneh kirine tev wê şahidiyê li ser we bidin. Ve zalike alallahi yesîr ev ji Xwedê re gelek rehet e li ber Xwedê ne zehmet e. Di ayetkî dî de Xwedê Teala vanê ku inkara axiretê dikin Xwedê Teala zema wa kiriye. Qed xesira allezîne kezzebu bi liqa'illahi ewanê ku liqa'a Xwedê çûna huzûra Xwedê Roja axiretê qiyametê inkar dikin, dibên tişkî wisa tune ye, evana xisirî ne. Çimkû bûne kafir. Însanê axiretê inkar bike dibe kafir. Ê ku bibe kafir xisirî. Hem dinyayê zaten jê re namîne wê here axiretê, hem jî di axiretê de jî wê kesîn di ezabê Xwedê di cehennemê de be. Şek şüphe di vê de tune. Çimkû lewra Xwedê cennet li ser kafira heram kiriye. Kafir wê ebedî di cehennemê de bin. Wa ma en kanu muhtedîn ewana ne li ser riya rast in. Xisirî ne lewra ne li ser riya rast bûn. Heyata xwe li dinyayê jî li ser riya rast nemeşandin. Ela innellezîne yumarûne fis-saati lefî dalalin beîd. Viya dîqat bikin. Evanê ku Dikevine şüphê di axiretê de di qiyametê de ku dibe eceba qiyamet heye ya tine ye. Di şekê de ne di şüphê de ne ew diya di dalaleteke zehf mezin de ne. Ji riya heq gelek gelek dûr ketine. Yani ew li ser rêke şaş in. Axiret heye wê Xwedê hesabê vê umrê hanê bipirse. Axiret eger tine be Ev dinya hanê edaleta Xwedê Teala tecellî nake, lewra gelek zalim di vê dinya hanêkê de zulmê dikin û zulma wa ji war dimîne diçe. Ev ji edaleta Xwedê re mimkin e Xwedê Teala zulmê qebûl ke? Edaleta Xwedê vî tiştê qebûl dike? Bel iddareke ilmuhum fil axiretî bel hum fî şekkin minha bel hum minha emûn. Evana Ilmê wan yanî ilmê wan di heqê axiretê de tune ye. Ilmê wan nagîje axiretê. Bel hum fî şekin ew di heqê axiretê de bi şek û şubhe ne. Bel hum minha emun belkî ji axiretê kor in. Yanî ji xwe naxwazin axiret bê bîra wan. Heta bê bîra wan jî jê aciz bin çavê xwe jê digirin. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت بلا وعدا عليه حقا Sond dixwin. Va kafira, va muşrika, vanê baweriya wan bi axiretê, bi Xwedê, pêxemberê Xwedê tune. Sond dixwin dibêjin bi bi en sondê mezin. Bi en tiştê sondê mezin sond dixwin dibê la yeb'athullahu men yemut. Ê ku bimre carkê dî ji qebra ranabe naçe ber heşrê. Bela Belê hûn darwa dikin. Wê wê insan carke dî ji qebra rabin wê hene ber heşrê. Wa'den aleyhi heqqa ev ya wa'd Xwedê wa'dek daye ev wa'deke li ser Xwedê heq bûye. Lewra Xwedê wa'da xwe naşkîne. Xwedê wa'd kiriye zê insana ji qebra rakin bibe ber heşrê we zê hesabê umrê wayî ku dinyayê re derbas kirin ka çi re derbas kirine wê Xwedê Teala dibê ez ê ji wa bipirsim. Paşî aqûbeta wan li gorî emelê wan ya cenete ya cehenneme. Ve le ya'leme ellezîne keferu ennehum kanu kazibîn. Em ê wa bine heşrêkê ji bo ku zanibin derwa dikin. Em ê qiyametê nîşanî wa din, heşrê wa ji qebra rakine bê ha binêre we digot tişkî wisa tine. Hava li ber çavê xwe hûn dibînin. İnne saate le atiyetun. Kesînlik le wê axiret were. Yani insan wê wê qiyamet were insanê ji qebra rabe here ber heşrê. La reybe fîha tê de şek şüphe tine. La reybe fîha tê de şek şüphe tine ye. Welakinne ektheren nasi la yu'minun. Ama pirê insana baweriyê naynin. Pirê insana gafil in. Ji axiretê gafil in. Ji xwe axiret nakeve bîra wa. Bê bîra wa jî ji bîra xwe dibe. Naxwazin bîne bîra xwe. Hinek dixine bîra wa jî înkar dikin, qarşî derdikevin. Însan pirê wan tin ku ekser însan yani riya dikevine riya şaş de. Ve nehşuruhum yevmel qiyameti ala wucuhim umye ve bukme ve summa. Xwedê Teala dibê em ê wa li ser rûyê wa em ê qiyametê wan heşir kin. Em ê wa heşir kin li ser wecihê wan. Yani ser dev û romê û em ê wa bine ber heşrê meydana heşrê. Em ê wa di huzûra Xwedê de di meydana heşrê de em ê wan li ser dev û ro em ê wa bikişînin û em ê wa bine wir. Kor in, çavê wan ji ber ku li dinyayê çavê xwe ji heqiyê girtine li axiretê Xwedê wan kor dike pêşiya xwe nabînin. Kerr in, çunku li dinyayê guhê xwe ji heqiyê girtine deng naçine wa. Sum in, bîde lal in, nikarin xebe xeber din. Me'wahum cehennem ciyê wan cehennem e. Wê xwe tala wan bi wan bavêje cehennemê. Kullema xebet zîdnahum se'îra. Çiqa ku agirê cehnemê kêm dibe, germa wê kêm dibe, yanî yanî dike ku bitefe. Mesela agir wexta ku êzinga mesela navê jî serê piştî zemanekî hino hino kêm dibe, hino hino tê ser ku bitefe. Îdî gava cehennem gava tê ser ku yanî agirê wê kêm bibe, germa wê kêm bibe, em wê Yanî em lê zêde dikin. Yanî te dî Xwedê ta di Quran dibêje dibê ew kê cehennemê yanî êzingê cehennemê însan û kevir in. Xwedê Teala bi însan û kevir e. Ata kevir belkî xelqê berê digotin ka kevir dişewitin, kevir komir te dişewite. Bi komirê wek sa sair kevirê dî jî Xwedê Teala dikare bişewitîne bike ew wî şeklê hanekê. Dalike cezauhum bi ennehum keferu ev ezabê hay cehennemê ku em daîm germa wa zêde dikin, em nahêlin agirê cehennemê germa wê kêm bibe bitefe. Daîm em lê zêd zêde dikin êzinga, em êzinga dabêne serê. Ha evana ceza ev cezayê ku bûne kafir bi ayetê Xwedê. Ew ayetê Xwedê, ehkamê Xwedê, Xwedê Quran, kitabê semawî ji wa re şandiye. Mesele yanî sunneta pêxember. Bûne kafir pê. Ve qalu e îza kunna îzame ve rufaten e inna lemub'ethûn. Dibê wexta ku em bibine hestû û ev hestiyê me birizin. Em ê careke dî ev hestûyê rizî wê careke dî sax bibin. Wê careke dî ev hestiyê hanê sax bi sax bibin. Em ê careke dî em ê rabin sax bibin û em ê ji qebra rabin hene ber heşrê. Xelqen cedîdin em ê bine xelqekî em ê careke dî bi xulqiyeteke nû em ê bixulqin. Îdî Xwedê Teala dibêje Dibê enne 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 Allah ellezî xeleqes ewelem yerew enne Allah ellezî xeleqes semawati vel arda qadirun ala en yexluqa mislehum. Ma nabîn ev Rabbê ku erd û asîman xuliqandiye kare wa carke dî sax bike. Ve ceale lehum ecelen la reybe fîhî fe eba zalimun illa kufura. Xwedê Teala ecelek dabû wan di vê dinya henê de. Ama kafir, ama ê zalim ille kufir tercîh tercîh kirin. Xwedê Teala xwest ku ê zalim yanî kufir tercîh kirin di wî ecelê ku Xwedê Teala di vê dinyayê de dabû wan. Qul kunu hicareten ew hedîden dixwazî bibin kevir, dixwazin bibin hesin. Yanî eger hûn bimirin û hûn hestûyê we birizin û hûn bibine kevir yan hûn bibin hesin jî û dîsa wê Xwedê Teala qudreta wî li ser saxbûna we heye we carke dî sax ke we carke dî bişîne pey ber heşrê heşrê. War hasilî vî şeklê hanê gelek. Tabî vê mewzûê de gelek ayet hene. Tedî di ayetkî de kafir dîsa ji Resûla dipirsin dibê me yuîdûna. Dibê wê kî me me îade bike yanî me careke dî ji qebra rake. Qulillezî fetarakum ewwela merre. Ji wan re bêje ew ê ku we ewil xuliqandiye we çawa xuliqandiye dîsa wexta hûn bimirin dîsa kare we bixuliqîne. Yanî ew ê ku ewil hûn ji tinebûnê xuliqandin. Careke dî kare piştî hûn bimirin bibine ax û birizin jî ew dîsa ew Reb dîsa kare we bixuliqîne. Ev xuliqandina wî ya ewil ku we xuliqandiye delîl e ku we kare careke dî jî bixuliqîne. War hasilî vî şeklê hanekê gelek ayet hene. Mesele di sûrê ewkê de sûrê di sûrê Yasînê de dibê wedarebe lena mesele we nesiye xelqe qale me yuhyil izame we hiye ramîm. Kafir xulqiyeta xwe ewil ji bîr kirine. Ji me re derb û mesela tînin. Dibêjin kî kare hestwê rizî sax ke carke dî. We nesiye xelqe xelqa xwe enî ji bîr kiriye ku Xwedê wî ji tinebûnê xuliqandiye. Ev ji bîr kiriye dibê hestiyê me piştî birizin kî kare sax ke. Xwedê ji pêxember dibê cewaba wan bide. Qul yuhyiha ellezî enşeha ewwela merre. Ji wan re bêje. Bê evê ku ewil we xuliqandiye Ewil we înşa kiriye, we ji tinebûnê aniye hebûnê, we xuliqandiye, ew dîsa kare we hestwê wey rizî sax ke. Ma delîlek ji vê mestir heye. Û hew bî kullî xelqin elîm, her xelqê xwe tala çi xuliqandiye, çi nexuliq tevî zane. Ew azayê we, zerrê vücûda we hene li kûdê li kûdê bela bibin Xwedê Teala dizane li kûdrê ne kare careke dî wan li hevdû bicivîne. Di ayetkî de Xwedê Teala wa dibêje La xelqu semawati wal ardi ekberu min xelqin nasi welakinne ektheren nasi la ya'lemun. Yekî ku erd û asîman xuliqandibe ma nikare insana carkedî bixuliqîne piştî ku bimirin carkedî wan sax ke. Be yanî yê ku vê erd û asîman vê ecaîb kaînata ecaîb xuliqandiye ma nikare qey ev çi ev ev kafir çi mantiq di serê wa de ye. Werhasilî vî şeklê hanekê Xwedê Teala Celle Celaluhu di gelek ayeta de ew dike îdî xwe ev qeder bes e. Îdî Xwedê Teala tewfîqa me we tev bide ji a rast re Xwedê Teala yanî vê vê bernameyê jî ew ka me qediya zemanê me Xwedê Teala we muhafaza bike û tewfîqa me we tev de ji a rast re bide. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.